Hîn zêde lê xwe dikevin însanê me derketî. Ama dibe yek jî heya derfetê kes cî xwe dernekeve. Li kêlekê şervan be dibe. Ger ku gelê me dixwaze li wir bibe îrade, divê wisa bikaribe fedekarî bike. Yanî îradebûn û azadîbûn wisa ne hesanî ye, elbet bedelê xwe heye. Va xwestê de dibe seknek hebe. Yanî hîn mesela çend top hatine avîtine. Gelê me yê Kobanî nîvî xwe te dît hema her kesî li qaymûna xwe, mala xwe, aîla xwe li pî qab kirî, qaymûn kirî çûne ser riya duweliyê. Ev eyb e ew. Ev çi ye ev? Got ne rast e yanî. Li ser va axê wiqas şehîd hat dayîn ya. Ku da diçî tu? Çend top hatine avîtine diçê. Wisa nabe yanî. Lazim e her kes mala xwe de cihê xwe çêke, bin erdê xwe çêke. Yani niha mesela pekê Filistînî li Xezzeyê çawa niha berxwe didine? Di cihê xwe de ne. Yani gelê me jî rast e fedekarî xwe heye ema kêmayê xwe jî hene. Be kêmayê xwe lazim bibîne. Em cidî ne yanî. Dibe mirov cidî be. Em ne ber dilê hev tim xweş bikin û tim hev metha hev bikin. Her kes dibe rola xwe bilîze. Her kes cihê xwe de be hinekî. Fedekarî bike. Ger ku gel wisa fedekarî bike ew şervanê wir ve her yek bibe fedayî ye. Mesela niha bi peyman ji ew ê hat kişandin ji serî konî. Peyman rast bû ne rast bû ew tiştekî dîn ez ew aîdî îrada rêvebirî Rojava ye. Yani ew beşekî Kurdistanê bi îradê xwe dikarin biryarê xwe bidin. Birêzê me heye em bo xwe tişt nabên. Feqet yanî gel ku jê derneketa belko hîn zêde destê xwe xurt biya hîç hewce nebiya wergo bikişiya. Ema rêya yekem de kes nemo. Îcare hinek însan bi konvoy tên, fedekariyak mezin dikin, di bin agir de tên dikevin êkî, dijmin jî ev dît dûra lê xist. Însanê me sivîl şehîd ketin.